Bi navê Xwedê mezin û dilovan, rêzdaran, silav û rehmetê di Xwedê li ser hin gubin her cihekî hîn bînerî û guhdariya me dikin xweşhal û bextewerîn xelekeka dî li bernamê peyv bi dîdara hevêt rêzdar gihiştîn. Xwedê hez kitin di vê xelekê ji de dê tîşkê êxîne li ser pênc gotinê di zana û bîrmend û feylesûfê di cîhanê her dîsan pertûkeka geleka giring ku ya girêdayî ye bi cîhana îslamî ve Xwedê hez ketin dê bo hêt rêzdar di mohîka vê xelekê deyne nasîn gel me da bin. Belê, Aristoyê feylesûf dibêjîtin diktator bi merem welatiyên xwe hejar û birsî diken da ku mijîlê peydakirina qîtê rojane bin û dem nebît bi şoreşê dijî wî rabin. Gotineka geleka bijîn ya di cihê xwe de ye û ev e feylesûf Aristo ev ê gotina henê berî 2400 sala dibêjîtin. Anku li bîdayeta bijîn mesîreta mirovayetiyê û heta evro karê diktatoran, karê zordaran, desthilatdarê di gendelê yê sitemkar karê wan ew e welatiyê xwe, miletê xwe, gelê xwe çi lê bikin? Birsî bikin, hejar bikin bo hindê da ku mijîlê jiyana xwe bin û pariyekî nanî bi dest xwe ve bînin. Da demê hindê nebît hizira xwe siyasetê de bikin. Dem, dem nebîtin bijîn xwe pêş bêxin, we'î bi wa dirust bibît, mayê têkirinê siyasetê de bikin, erk û mafê xwe bizanin, da ev demê henê nebîtin. Bo hindê da kursiya wan, desthilata wan bihête parastin, xelkek dijî wan ranebîtin. Xelkek wê zelêliyê, wê serşûriyê, wê tepeseriyê qebîl biketin. Bo hindê da tenê pariyekî nanî bi dest xwe ve bînît. Heke em hizra xwe di cîhanê bi giştî de bikeyn û welatê xwe û dewrûberê xwe de bikeyn, tê bînîn berpirsêt gendel yê desthilatdarê bijîn yê zordar, ev ê ku sitemê li xelkê xwe dikin, ev ên ku qîtê wa dizin, ev ê ku mûçê wa dizin û naden û ev ê ku miletê xwe, gelê xwe, welatiyê xwe zelîl dikin bo pariyekê nanî ku mafê wa ye bidenê, dê bîne ev siyaseta wan e bo hindê de ev xelkê henê bijîn xema wan û hema wan bibîte pariyekê nanî. Da mijîlê kursiya wan nebin, da hişyariyek li defan peyda nebîtin, da nezanin ev berpirsî tenê çawa xêr û bêrê û xêr û bêrê miletî dizin, bi talanî diben. Di hal bîrê neftê nebît, di hal parê wekî dibêjin gumirka nebît, di hal dahatî nebît, dahatê welatî çend e? Ev tiştê tenê hemî da bihêne ji bîr kirin û da xelkek tenê mijîlê qîtê xwe yê rojane bîtin bi xwe peyda biketin, da demê hindê nebîtin, kar li ser xwe biketin, we'ya xwe pêş bêxîtin, zanistê xwe, hizirkirina xwe, kesayetiya xwe pêş bêxîtin, da erk û mafê xwe bijîn nezanîtin. Ber hindê vî karê henê yê nemirovane, yê bêexlaqane, yê bêwijdanane diktator beramber miletê xwe, welatiyê xwe dikin. Bi wan meremê tenê kursiya wan ya parastî bîtin û li xêr û bêrê miletî talanî bibin. Gotineka geleka bijîn ya cihê xwe de ya giring e ku ev e heqîqeta hemî diktator û zordara mesîreta mirovayetiyê de diyarê diketin. Bi rastî jî pîstirîn û bêrewştirîn kar karê birsîkirina xelkî ye. Karê birsîkirina xelkî ye. Xwedê Teala berê mezinê di me bidete hîdayetê eger tejî bin, eger tejî nebin wan biguherîtin hindek mirovê çaksaz, hindek mirovê bijîn yê çak û çakxas ku miletî berev aramiyê û berev xweşguzeraniyê û berev bexteweriyê û berev dadperweriyê û azadiyê ve bibin. Belê rêzdaran gotineka dî, gotina Abdullahê kurê Ebbasî razîbûna Xwedê lê bîtin, dibêjîtin, Miriyê zîndî ew e yê qedexe û nehyê li xirabiyê neketin û ne bi destê xwe û ne bi zimanê xwe. Ev ji gotineka geleka ya giring e. Gotineka zêrîn e. Gelek cara dibînî filan kes miriyê zîndî ye. Yê dijît bes mirî hisêb e, yê bêruh e. Bo çi we dibêjin? Çunkî ev kesê henê ev kesê henê haşayî guhdar û bîner a çi li xwe nizanîtin yan yê xişîm e yan yê sawîlkê ye erk û mafê xwe nizanît, nizanît bo çi dijît, yê bê armanc e di vê jiyanê de, çi proje, çi destkeft nîne di vê jiyanê de. Yani yê dixwit û vedixwitin û hende xilas. Û şûlab şûlab bijîn çi tiştekî niye. Millet wêran bibît, bê exlaqî zêde bibît, fesad zor bibît, gendelî û needaletî hebît, neşefafiyet hebît, zulm û zordarî hebîtin, şûlab tebayê xwe dêniye. Vêca hat bêjnevî miriyê zîndî. Hebûna vey û nebûna vey belku hebûna wî xirab xirabî zortir e. Bû ev kesê henê. Em neşin bêjnê wekî yek e, hebûna wî û nebûna wî. Ne, hebûna wî xirabiya tê de bû komelgehê. Çunkî sibehî heqê dengdanê hey diçî dengê xwe dete gendelekê, dê dete dizekê, dê dete kesekê bêjîn ku li ser belîka hawlatiya dijîtin. Ku ticaretê ticaretê bi welatiya diketin, diçî dengê xwe dete wî. Çunkî çi li xwe nizanît, çunkî çi veîl defnîne, yê hişyar niye, yê bê armanc û bê proje ye. Ev kesê henê bi mirî hisêb e. Ev ji gotineka geleka giring e û ya di cihê xwe de ye ji heger em berê xwe bidihînê ev rike çend kes di nav me de, nav komelgehê me de li van cûrê henê ne. Miriyê zîndî ne. Mirov tîva vê çenda henê li ser xwe qebîl neket. Mirov heddê xwe bizanîtin, erk û mafê xwe bizanîtin. Mirov kar li ser xwe biketin, yê hişyar bît, yê têgihiştî bît, zanît çi rî det, çi rî nadet. Yani xwedan ezîmet bît, xwedan izzet bît, izzet nefs def hebît, serşûriyê û zelîliyê û zordariyê neheqî qebîl neket. Nehêlîtin kesek destê xwe bidan te ser mafê wî, mafê wî bixwit, beramber zordariyê yê pelwîz bît, bihête deng. Rastî ev rike mixabinî ve dibêjin ku ev cûrê mirovan ev ê ku çi li xwe nizanin, ev ê ku bêjin nizanin bo çi dijîn, erk û mafê wî çi ne di jiyanê de, yan yê biye kuêle ev e em hemî zanîn dimişene. Xwedê me li wan parêzîtin û waş berê wan dete hîdayetê. Belê rêzaran gotineka dî ewîş gotina İbrahîm Sekran zana û bîrmendê Siûdî yê bi neheq hatiye zîndankirin. Xwedê Teala azadiyê bidete wî û hemî banxwaz û zanayê ev rû bi neheq hatine zîndankirin. Dibêjîtin elmanî ji pêxemet siyasetê dînî dihêlin. Sofî ji pêxemet dînî siyasetê dihêlin. Tundrewêt pabend û pêgîr ji pêxemet hakim û desthilatdarî siyasetê dihêlin û ev hemî jî ji meratibên elmaniyetê ne. Ev hemî astê elmaniyetê ne. Gotineka geleka zêrîn e, gelekî ça cihê xwe de, gelekî ça ciwan e û derbirîne ji waqiê ev rû. Taybetî mixabinî ve dibêjîn çendîn kes yan çendîn grûpê tên ev rû di nav cîhana îslamî de, heta di nav miletê me de, çi vêca bi navê selefiyetê bîtin, medxeliyetê bîtin, çi bi navê sofîgeriyê bîtin, her navekê hebîtin. Wextê dibêjin siyaset heram e, wextê dibêjin perleman heram e, çê nabîtin mayê xwe dewletdariyê de bikeyn. Ev hemî wekî mufekkir û hizirmendê Siûdî İbrahîm Sekran dibêjîtin ev hemî êk wekî dibêjin armanca elmaniyetê bi cih tînin. Berêzan. Boçî? Çunkî elmaniyet kurtiya wê nehêlana dînî ye ku maytêkirinê di karûbarê siyasî û karûbarê dewletê de biket, karûbarê xelkî de biket. Elmaniyet ya li ser vê hatiye avakirin. Dînî li siyasetê û dewletdariyê dûr bêxît. Dîn tenê di navbera mirovî û Xwedê de bît ku eveş ku eveş gel îslametê naguncît. Îslama rasteqîne Îslama rasteqîne kamil û şamile mayê xwe et hemî kayê di jiyanê de diketin. Çi bûşayekê bi cih nahêlîtin. Îslam ya hatê mayê xwe temî bijîn kayê di jiyanê de diketin, her babetek wê girêdayî bi mirovî û jiyana wî ve mayê xwe tê diketin, rêsa û yasa û destûrê dibû danayîn ku mirovayetî li ser rê ve biçît, dê pir bextewer bin, dê bi dadperwerî rê ve çîtin, dê her êkê maf û erkê wî diyarkirî bin, zulm û zordarî li kesê nayête kirin. Berhindê ji dê bînîn ev 14 çerxêt ku bisilmanan desthilatdarî li cîhanê dikir, pitiriya cîhanê dikir, heta mesîhî û evê dibijîn ne bisilman, cihî li bin sêbera îslamê û hukmê îslamê bi aramî dijiyan. Ticareta xwe, jiyana wan jiyaneka aram, jiyaneka ek dibijin bi xweş gizerane dijiyan, bi serbilindî dijiyan. Bijil ku bisilman di bin sêbera hukmê Xwedê divehewiyan. Her çend di hindek qonaxan de zulm û zordariya hebî, bes wekî wê nebiye ya van sed salê di elmaniyetê hukm li cîhanê û cîhana îslamî diketin wekî wê nebiye. Em ê dibînîn yanî evroke Kertê Xezze 360 kîlometrek kîlometrek e. 2 milyon kesê tê de. Nêzîkî du sala ye şev û roj yê agirî berdene ser wan. Hezaran tanêt çeqemeniyê teqemeniyê têxistîne baran dîne ser wan. Cîhanîş ya bêdeng e. Cîhanîş ya bêdeng e, ya bêhelwîst e. Hakimê bisilmana serê xwe şûr kirî. Serê xwe şûr kirî beramber vê zulma henê. Ev kengî îslamet ye. Ev elmaniyeta bangeşê bû tête kirin ku mirovayetî berev aramiyê ve bin, berev aştiyê ve bin. Ka ew durişmê tingû? Ka mafê mirovî? Ka mafê zaroka, mafê jinê? Mafê gelê sitem lêkirî? Ka? Ev hande sala hingû mêşkê xelkekê bir, bi wan durişmêt birî qedarê direwîn. Ev rûke qîna hemî keftin. Masik hemî keftin. Heqîqeta vê elmaniyetê û vê sîstemê zalimê cîhanî ku bangeşe bû tête kirin, ku di nav cîhana îslamî de bangeşe bû tête kirin, aşkira bî. Xirabtirîn sîstem e. Bêwijdantirîn sîstem e. Bêexlaqtirîn sîstem e. Mirovayetiyê çi cara hindî bin sêbera vî sîstemey çi cara wetov bijîn serşorî û zelîlî û sistemkarî nedîtiye. Ber hindê her kesekê, her teyarekê, her grûpekê bi navê bisilmana, bi navê îslametiyê bangeşa hindê biketin ku îslam mayê xwe siyasetê, mayê xwe dewletdariyê û karûbarê welatî de naket, bizane ew xelet yan xelet yê îslametiyê gehiştey yan cihetekê li pişwî yê wî araste diketin bo hindê mêşkê bisilmanan fasid bikin, gendel bikin û bixapînin wan dîr bêxin li hizra îslamî ya rasteqîne ku îslam dînekê kamil û şamil e bo hemî çerxan û bo hemî kayê jiyanê yê hatê destûr e bo hemî jiyana mirovayetiyê. Ev eş gotineka geleka cihê xwe daye. Her sîstemek yan her grûpek wextê bangeşê bo hindê biketin çi bi navê dînî bît çi bi her navekê hebîtin biştê dîn çênabîtin mayê xwe siyasetê û mayê xwe dewletdariyê da biketin ew yê ecendayê elmaniyetê û armancê elmaniyetê bi cih tînîtin bila ew elmaniyetê bi kafirî ji bizanîtin. Bîtin mirov yê hişyar û agahdar bîtin li vî babetê henê. Belê rêzdaran gotineka dî ewîş Albert Camus nivîserê Fransî dibêjîtin eve rastiya jiyana min bî dehan cara cizdanka min ya vala bî li parey. Belê pertûkxana min. Her ya tijî bî li pertûkan. Ev ji behsê girîngiya pertûkê ye. Ku ev ji gotineka zêrîn e ya nivîserê Fransî Albert Camus derbarey kitêbê, girîngiya kitêbê di jiyana mirovî de. Ev rûke delîve ye, taybetî bo genc û qutabiyan ku werzê xwendinê yê bi dûmahîk têtin. Delîve ye, vêca pertûka dest denê, qesta pertûkxanan bikin, pertûkxanê xwe di mal de zengîn bikin bi hindek nav û nîşanê dinî, bi hindek pertûkê dinî û dest bi xwendina pertûkê derekî bikin. Pertûk di jiyana mirovî de wekî ka çawa henase bo mirovî bo jiyanê ya giring e, pertûk ji wetofî ya giring e. Çunke eger zanistî û zanînê nebîtin, mirov dê tariyatiyê de jîtin. Mirov nizanît bo çi dijîtin. Mirov dê bêageh bît, dê sawîlke bît, dê xişîn bît di vê jiyanê de. Xelkek bi sanahî dê mirovî ser de bin. Dê eziyeta mirovî den. Dê mirovî bi xwe bi kar înin. Berhindê ê di nav berperê pertûkê de mirov dê şareza bîtin ê di vê jiyanê de. Dê zanist û zanînê bi dest xwe ve înîtin. Çi derbarê dîroka mirovayetê û dîroka gelan bîtin, çi derbarê babetê zanistî bîtin yan her biyavekê dî de bîtin. Berhindiya girîng e mirov pertûkê dîr nekevît. Berdewam pertûk hevalê mirovî bît. Ku li ser pertûkê hatiye gotirin, rastgotirîn heval pertûk e. Rastgotirîn heval pertûk e. Direwê li mirovî naket. Taybetî em behsê wê pertûka ya mifabexşîn, wê pertûka ku sûd û mifay digihîn te mirovî û digihîn te gel û miletan. Ji layê derûnî ve ev rûke xelkek gelekî mandiye. Ev pertûka henê wextê mirov vediketin, dê bîte egerek ku ev layenê derûniyê mirovî, ev barê giran ser mirovî sivik bibît û mirov bihêvî nebît di vê jiyanê de. Mirov duristahî armanca xwe bizanît û kar biket, xwedan plan û bername bît, xwedan proje bît di vê jiyanê de, xwedan peyam û rîsale bîtin. Belê rêzdaran, ev ji gotineka bijîn geleka giring e derbarey girîngiya pertûkê di jiyana mirovî de. Gotina du mahiyê ya nivîserê wê pertûka ku me bo hevêt rêzdar berhev kirê ku kesekê bijîn yê bariz, feylesof, bîrmend, nivîser, kesek karîgeriyeka mezin li ser cîhanê bi taybetî bijîn cîhana îslamî bi cih hêlay, bi qelemê xwe, bi bizava xwe, bi xebata xwe. Ew îş Ebûl Hesen en-Nedewî. Şêx Ebûl Hesen en-Nedewî edîb û zana û bangxwaz û bîrmendê cîhana îslamî dibêjîtin, Nexweşiya evro ya cîhana îslamî eve ye, razîbûn bi jiyana dinyayê û tenahîbûn pê ve. Pêxweşbûn bi barûdoxê, gendeliyê û xirabkariyê û aramiya zêde di cîhanê de. Gendelî û xirabî wî bi xem naêxît. Serdaçûn û rêderçûn wî bêzar naket û tiştê xirab wî nahejînît. Ji bilî xwarinê û vexwarinê tiştekê dî bo wî ê girîng niye. Ev e derbirîne li rewşa bisilmanan. Cîhana îslamî evro tê de diborîtin. Heger em hizira xwe bikin dê em jî bêjîn gotina te geleka rast e Şêx Hesen en-Nedewî. Tu te gelek baş ve kolonî û dîrase ya li ser cîhana îslamî kirî. Yanî haşa mirov wextê bes hema wî û xema wî dibîte pariyê nanî û xwarin û vexwarin çi cudahî nabîtin gel heywanî. Vêt mirovî hişyar bîtin. Xema mirovî û hema mirovî giringiyet mirovî di vê jiyanê de divya tenê xwarin û vexwarin nebîn. Mirov bizanîtin bo çi di vê jiyanê de dijîtin û Xwedê Teala bo çi mirov daye. Armanca wî çi ye? Xebatê bo çi biket? Ev babetê tenê, babetên manewî ev e gelekî giring in mirov hizra xwe biketin, hemû xemên mirovê tenê nebine xwarin û vexwarin, haşa ne ku mirov diçite rêza giyanewera. Çunkî hemû xemê giyanewirî xwarin û vexwarin in. Bes mirov bo karekî pîroz, bo armanceka pîroz, armanceka mezin hatiye ser vê dinyayê. Avadankirina vê erdê ye. Xwedê nasîn e, îbadet e, dadperwerî ye, azadî ye. Mirov bo xîlafeta vê erdê yê hatiye ser vê dinyayê. Bo nasîna Xwedê û ebdayetiya Xwedê hatiye ser vê dinyayê. Ev e ku dibêjin gotineka ya zêrîn e, derbirînê ji rewşa misilmanan diketin. Berhindiya giring e her êk li me, li her her êk li me li cihê xwe pê de çûne vê xwe de biket, kar li ser xwe biket, xwe perwerde biket ji layenê hizirî, ji layenê zanistî, hemî layenan ve. Mirov xwe pirçek kir bi zanînê û zanistî. Belê rêzdaran ew pirtûka ku me berhev kirî ew îş bi keftina misilmanan çi ziyan gehişte cîhanê. Nav û nîşanekê pês, nav û nîşanekê mezin bi keftina misilmana çi ziyan gehişte cîhanê ya nivîser Ebûl Hesen en-Nedewî. Wergêran Mucahid Adil. Ev e êk li berhemê projeyê Çirayê Rêkê ye ku berhemeke rastî gelek gelekî giring e. Pirtûkeke geleka giring e. Divêtin her misilmanek vê pirtûkê bi dest xwe ve bînît. Xwe tê de şareza biket û bixwînîtin. Ev pirtûke ev pirtûke li çend lapera pêk têt? 359 lapera ev pirtûka hinê pêk têdin. 359 lapera. Pêşekî Şehîd Seyyid Qutbî pêşekiyek ya bo vê pirtûkê nivîsî û ya li ser vê pirtûkê nivîsî. Behsê giringiya vê pirtûkê ya kirî. Ev pirtûke têtin ez bi kurtî naveroka wê geleka dîr û dirêj e. Têtin dergehê êkê ser pênc dergeha da baş dibîtin. Dergehê êkê behsê serdemê cahiliyetê diketin. Behsê mirovayetiyê diketin wextê sekeratê di mirinê de berî îslametî bihêtin. Rewşa mirovayetiyê li Cizîra Erebî, li Hindistanê, li Îranê, li Firsê, li Romê, Bîzanta yanî deverên cuda cuda behsê rewşa mirovayetiyê di serdemê cahiliyetê de diketin. Behsê bijîn layenê komalatî û xêzanê diketin di wî serdemî de. Behsê afiretê diketin di wî serdemî de. Û têtin gelek dibêjin pîrozkirina Kîsray yan ev ku hukm dikirey neteweperestiya Farisa, agirperestî, behsê sîstemî û ayînî diketin, behsê milmilaniya cuhiya û mesîhiya diketin. Ev dergehe gelek yê dîr û dirêj e. Behsê babetê exlaqî diketin di wî serdemî de. Têtin behsê dergehê duwê têtin el cahiliyetê berev îslamê. Yani tête serdemê îslamê. Piştî cahiliyet, piştî pêxember silavê Xwedê li ser bin tê dehnardin wek pêxember, wek peyamber bo mirovayetê ji layê Xwedê ve têtin behsê hingî diketin. Xwe çawa rîbirî vê rewşa gendel, vê rewşa mirovayetiyê ku di sekeratê di mirinê de diketin û têtin dergehê sêyê, dergehê sêyê behsê serdemê serkirdayetiya îslamî diketin. Behsê rêber û xelîfê di misilmana diketin, wextê serkirdayetiya cîhana îslamî dikirê û têtin behsê bijîn dergehê çarê serdemê Ewropayê. Serdemê Ewropayê piştî bijîn nemana xîlafeta îslamî, xîlafeta Osmanî, wextê piştî şerê cîhanî êkê hatiye ji navbirin ji layê Ewropa û Rojavayê ve û Elmaniyet hatiye cihê wê ku dîn dîr êxistê li dewletdariyê û sîstemê rêvebirina ummetê. Têtin behsê wî serdemî diketin û dergehê pêncêş têtin behsê serkirdayetiya Îslamê bo cîhanê diketin. Raperîna cîhana Îslamî, arastekirina cîhanê hemiyê berev cahiliyetê, dagîrkirina cîhanê ji layê felsefa Ewropî ve, milet û neteweyên Asya, take çareseriya qeyrana cîhanî. Behsê take çareseriyê dikin ku vegerandin bo Îslamê û sîstemê hikûmraniya Îslamî. Quran û Sinetê take çareseriye bo çareserkirina van hemî arîşe û qeyranê di mirovayetî keftiyê, cîhan tê keftiyê. Weve ne ku di neka atifî em bêjîn yan tenê hindek zanayê bisilmana bêjin, belku çendîn zanayê di Rojavayê û Ewropa ji ku ne bisilman in, danpêdana bi hindê kirê ku çareseriya van qeyranê di mirovayetî keftiyê, cîhan keftiyê, Tenê Îslam şêtin çareseriya wan hemî qeyranan biketin. Belê rêzdaran dê dûmayikê pêînim ku pişta wê, pişta vê pertûkê koplek ji nivîsîna Şehîd Seyid Qutub ye li ser vê pertûkê. Şehîd Seyid Qutub rehmeta Xwedê lê bît dibêjîtin evro misilman xwe bi Îslamê tîne der. Belê pa di rastiya wê negihiştîne. Zêdetir bi çavlêkirina dayik û babên xwe werdigirin, ne ku bi niyasînê. Ji ber hindê gelek pêtivî kesekî ne, ser jinî bawerî bi xwe bûn û di rabirdû paşerojê de hêvî bi roja dumahiyê bû bi zivirînît. Gelek pêtivî bi kesekî ne, bîr û bawerên wan bi evî dînî bû bi çînît. Ev pertûka li ber destê min, bi keftina misilmanan çi ziyan gihişte cîhanê ku berêz Ebûlhesen en-Nedewî nivîsiye, êke ji baştirîn pertûkên kevnûnî ku li ser evî babetî hat bîne nivîsîn û min xwandibît. Îslam bîr û bawerên serbilindiyê ne. Êk ji taybetmendiyên wê ew e hestê serbilindiyê di ruha bawerdaran de biçînît bê ku fêrî xwemezinkirin û xweperestiyê biket. Ruha bawerî bi xwebûnê idetê bê ku methe li gel bît. Hestê dilxweşiyê dikete dilê wan de bê ku kêmterxemî li gel bîtin. Hestê berpirsaretiyê idete misilmanan ku hest bi berpirsaretiyê biken beramber cîhanê û mirovayetiyê hemiyê. Berpirsaretiyê hest pê biken erkê rêberatiyê û rê ruhunkirinê erkê wana ye. Rêberatîkirina miletên serdaçûyê li ser erdî beref rêka rast a ayînê rast, rêberatîkirina mirovayetiyê ji taristanê beref ronahiya Îslamê. Belê rêzdaran ev vî awayî ev vî şikley dê dumahîkê vê xelekê înîn. Heta xelekeka dî û çend gotinê dî û pertûkeka dî ya zêrîn ya giring bimînin bin çavdêriya Xwedê de. اقرأ قرت عينك بالعلم سرورا وأنر صف.